Hevalên hêja ev dema we xweş be. Di vê xebata me de em ê li ser teoriya rojnavendiyê biaxivin û di derbarê vê teoriyê de hinek zanînên Kurd turaberî wê hêja em bikin. Wekî zanîna wê ye ku ev teorî rojê wekî navenda gerdûnê dibîne. Teoriya astronomiyê a ku di serdema antîk de ji aliyê Aristarkhosî ve hatiye damezrandin û piştre jî ji aliyê Kopernîkê Polonî ve bi awayekî berfireh hatiye vegotin. Li gor vê teoriyê roj li navenda gerdûnê ye û dinya li dora xwe û li dora rojê vedigere. Lêbelê bisaya xebatên piştî Kopernîkî hatiye dîtin ku roj ne li navenda tamamiya gerdûnê ye û bi tenê li navenda sîstema rojê ye.